Piraniya koçberên ku niha diçine Ewropa çawa diçin? Yanî riyek ji riyên koçberiyê. Diçine Bîlarûsya, vîza Bîlarûsya distîne. Ji Bîlarûsya bi qaçaxî diçine Polanda, ji Polanda jî dîsa bi qaçaxî diçine Almanya. Yanî ev e bi kurtî. Lê binêrin ev nûçeyeke ne baş e ji bo wan koçberên qaçax ku bi qaçaxî ji Bîlarûsya derbasî Polanda dibin. Ji bo wan biryareke nû derketiye. Polanda derxistiye ew biryar. Çi ye? Binêrin. Parlemana Polanda proje biryara gullebarankirina qaçaxciyan, qaçaxciyên qaçax û qaçaxciyan li ser sînorê li gel Belarûsya ji aliyê pasewanan ve erê kirî. Yanî êdî polîs dikarin dema pêwîst be qaçaxciyan, qaçax, koçberên qaçax li ser sînor bikujin. Êdî wê pasewanên sînor dema ku pêwîst dîtin wê bikaribin koçber û qaçaxciyan gulebaran bikin. Ji ber ku roja 13 meha derbasbûyî yanî meha şeşan li ser sînorê Bîlarûsya û Polanda polîsek ji aliyê koçberan ve bi kêran hatibû kuştin, polîsekî Polandî. Hikûmetê piştre biryar da ku sînor sînorê xwe li hemberî koçberan asê bike û eger hate xwestin rê da polîsên li ser sînor ku wan koçberan gulebaran bikin û eger hate xwestin bikujin. Yek ji riyên dijwar ên koçberan ji bo gihîştina Brîtanya Kanala Îngilîz e, kanaleke navdar e. Ew kanal di navbera Fransa û Brîtanya de ye. Ji destpêka vê salê ve bêhtirî 15,500 koçber çûne Brîtanya yanî bi riya wê kanalê. Hejmara wan li gora sala derbasbûyî 18% zêde bûye. Di deh salên borî de bêhtirî 200 koçberan di wê riyê de canê xwe ji dest dabûn, di avê de xeniqî bûn yanî di ava kanalê de. Ji xeynî ku ji destpêka îsal ve bi kêmanî 20 koçber di wê kanala Îngilîz de xeniqîn, canê xwe ji dest dan. Ev lîsteya navê wan koçberên di rêya koçberbûna bo Brîtanyayê de bûne qurbanî. Ev lîste bi sedan navên koçberan tê de ne. Beşekî wan jî Kurd in. Li vir li bajarê Calais yê Fransayê bîranînek bo rêzgirtina li wan koçberan tê kirin. Lê tevî metirsiya vê rêyê û tundkirina tedbîran koçber pêdagir in bigihên Brîtanyayê. Ji bo min ti bijardeyeke din nîne. Eger derfet ji bo min çêbibe careke din hewla derbasbûnê didim. Ji ber ku ez jî mirov im û dixwazim jiyaneke min a xweştir hebe û fêr bibim rola min di pêşxistina siyaset û aboriya welatên Ewropî de hebe. Ev bîranîn ji xeynî rêzgirtina li koçberên can ji destdayî û wendayî dibe hewlek jî bo çêkirina guşarekê li ser desthilatên Ewropa û Brîtanyayê bo guhertina helwêsta wan derbarê pirsa koçberan de. Bajarê Kalê wek navenda serekî ya pêla çûna koçberan bo Brîtanyayê tê naskirin. Ji destpêka îsal ve zêdeyî 15,500 koçber çûne Brîtanya ku beramberî heman dema par 18% zêde bûye û bi dirêjahiya sala borî 29,434 kes berê xwe dabûn Brîtanyayê. Di deh salên borî de zêdeyî 200 koçber di vê rêyê de canê xwe ji dest dane. Ji xeynî ku ji destpêka îsal ve bi kêmanî 20 koçber di kanala Îngilîz de xeniqîne. Eger ez gihiştim Brîtanyayê dixwazim bixwînim û kar bikim da ku alîkariya malbata xwe bikim. Ji ber li welatê min şer heye û li seranserî Afrîqayê şer heye. Li gel destbikarbûna hikûmeta nû ya Brîtanyayê di pêncê vê mehê de zêdeyî 1200 koçber xwe guhandine Brîtanyayê. Ev di demekê de ye Partiya Kara Desthilatdar soza pêkanîna hêzeka taybet a sînorî daye bo tundkirina sînoran û rêgirtina li çûna koçberan. Piraniya koçberên ku niha diçine Ewropa çawa diçin? Yanî riyek ji riyên koçberiyê. Diçine Bîlarûsya, vîza Bîlarûsya distîne. Ji Bîlarûsya bi qaçaxî diçine Polanda, ji Polanda jî dîsa bi qaçaxî diçine Almanya. Yanî ev e bi kurtî. Lê binêrin ev nûçeyeke ne baş e ji bo wan koçberên qaçax ku bi qaçaxî ji Bîlarûsya derbasî Polanda dibin. Ji bo wan biryareke nû derketiye. Polanda derxistiye ew biryar. Çi ye? Binêrin. Parlemana Polanda proje biryara gullebarankirina qaçaxciyan, qaçaxciyên qaçax û qaçaxciyan li ser sînorê li gel Belarûsya ji aliyê pasewana ve erê kirî. Yanî êdî polîs dikarin dema pêwîst be qaçaxciyan, qaçax, koçberên qaçax li ser sînor bikujin. Êdî wê pasewanên sînor dema ku pêwîst dîtin wê bikaribin koçber û qaçaxciyan gulebaran bikin. Ji ber ku roja 13 meha derbasbûyî yanî meha şeşan li ser sînorê Belarûsya û Polanda polîsek ji aliyê koçberan ve bi kêran hatibû kuştin, polîsekî Polandî. Hikûmetê piştre biryar da ku sînor sînorê xwe li hemberî koçberan asê bike û eger hate xwestin rê da polîsên li ser sînor ku wan koçberan gulebaran bikin û eger hate xwestin bikujin.